Belê temaşevanên hêja her li ser mijara revandiyan em ê rawestin. Vê carê jî em ê berê xwe bidin bêguman revandiyên ku li cem DAIŞ'ê ku ji sala 2014 de heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Vê carê jî birêz Îmam Ebdulhenan Mihemed welatiyekî ji Kobanê ye ku du birayên wî ji 2004 an de yan jî ji beriya çend salan ve hatibûn revandin. Em ê zanyariyên bêhtir ji wî werbigirin. Dem baş birêz Îmam eger tu dengê min dikî, her du birayên te ji kengî ve hatine revandin û li ku derê bûn? Destpêkê dest xweş bê gelek spas ji bo Kanala Arke ku ew derfet da me ku em deng dengê xwe bigihînin cîhanê. Du birayê min û pismamê min yanî sê nefer in li 2013 meha heşt li ser alavê bîre bîrê avê îş dikirin. Em dibêjin hefara. Û heta aniha jî meselê wan ne diyar e. Ew çend kes pê re bûn? Bi tenê du birayên te li wê derê kar dikirin? Na, du birayê min û pismamê min sê şexs bûn. Baş e, we hûn seredan, em bêjin peywendî, muhawile we nekir ku hûn zanibin li ku derê ne, li ku derê girtî ne? Wexta destpêkê hatine girtin me gelek muhawela kirin û em pê ketin jî û ji wê wextê de heta aniha jî kesekî tiştek bo me negot û em çûne Şamê, li Reqê, heta li Iraqê, li ba PYD'ê, li Menbijê me ciyek nehişt û me pirs nekir. Kesî yanî ti xeberê mewsûq nedî, negotin hûn filan cî ne. Bes me exbar dibîstin ji hepsî wek berêz Cîhad niha gotiye mesela wek wî derketin cem DAIŞ. Me çû cem jî pirs kir, me got tiştekî wilo ye te kesek dî nedî. Carinan digot hinek şexs filan cî ne hinek filan cî ne. Bes ke ti melumatê ekîd hîç tune ye. Heta aniha nezanin li ku de ne, sax in, mirî ne hîç nizanin. Baş e tometên wan çi bûn? Yanî tu têkilî û peywendiyên wan bi partiyên siyasî re hebûn? Tohmetên wan çi bûn? Na, Xwedê yek ji wan a ummî ye, yanî hîç pêwendiyê wan tevgera siyasî hîç nîye. Feqet ino hatine girtin ji ber ku kurd in li li deverên erebî îş dikin û wê çaxê jî destpêkê şerê Tirba Spîyê bû bi rastî ve yanî alamîjin ser hewiyê kurdî ew hatin girtin. Belê. Heman pirsyar birêz Îmam, heman pirsyara ku min arasteyî kekê Cîhad kirî ez ê ji te re jî ji te jî pirs kim. We berê xwe da Qesedê, we berê xwe da PYD'ê ku nexwasim piştî gundê Baxozê hate rizgarkirin ku dawîn gund ji destê DAIŞ'ê derket. Hûn çûn cem Qesedê we ji wan re got ku du birayên me, pismamê min heta niha li cem DAIŞ'ê ne ka çarenivîsa wan çi ye? Bi Xwedê birê Ezîzî li Kobanê bi xwe komîteke emijên xelkê sivîl çêbû çûne ba PYD'ê Îdara Zetiyê wirê gotin meselê xortên me gencên me çi lê hat ev mentiqa rizgar kirin destê wan sax bê bes gotin ti xeber cem me tune ye tiştek ti melumat li ser girtiyan cem me hîç tune ye. Belê. Baş e kekê Îmam eger bangek te hebe tu dikarî bibêjî. Em bang û banga xwe digihînin civata navdewletî û PYD û QSD û çi hêzên hane ku li Sûriyê li erdê hey heta rejîma Sûriyê û civata navdewletî em hêvîdar in bes mesîlê va girtiyê me ew bikin yanî bi aşkere bikin sax in mirine li ku de ne em zanibin ev çi mesîlê wan e. Belê. Gelek spas birêz Îmam Ebdulhenan Mihemed, welatiyekî ji Kobanê herwiha birayê du revandiyên li cem DAIŞ'ê ne. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.